تماشاوان نێژا منها ژیان و سەرپێهاتیە خۆرتێکی بناوێ محەممەد کاچماز بینن سەر ئەکرانێ li gundê bêdwana jêrîn ku ser bi Çêrmûga Amedê ve ye xortek bi navê Mihemed Kaçmaz de jî ew niha 30 salî ye lê di zarotiya xwe de bi nexweşiyeke giran ya cerm ketiye jê re dibêjin nexweşiya perperokan navê wê yê zanistî jî epidermolysis bullosa ye. Wê nexweşiyê nehiştiye ku Mihemed biçe dibistanê ew xistiye nava çar dîwarên malê. Mihemed di nava wan çar dîwaran de asoya xwe fereh kiriye, sînorên cîhanê derbas kiriye bi rastî. Ji bo karibe li çareya nexweşiya xwe bigere, xwe bikîne doktorên Ewropa û Amerîkayê rûniştiye bi serê xwe fêrî îngilîziyeke bêqusûr bûye. Derdê xwe ji gelek doktor û pisporan re nivîsandiye. Mihemed heta niha jî teslîmî nexweşiyê nebûye, ew û dayîka xwe li ber xwe didin. Doktorê wî dibêje dermanê vê nexweşiyê li Amerîkayê heye heta radeyeke baş çê dibin. Hêviya Mihemed ew e xêrxwazek alîkariya wî bike û dermanê xwe bibîne. Mihemed Kaçmazê 30 salî yê Kurd yê ji gundê bêdwana jêrîn a Çêrmûka Amedê ji ber nexweşiya xwe ya çermî epidermolysis bullosa ango bi navê xwe di navgel da ji ber nexweşiya perperokan qet neçûye dibistanê lê ew îro bi îngilîziyeke bêqisûr daxive. Mihemed li malê bi xwe bi xwe fêrî Tirkî û îngilîziyê bûye. Yeah, I was busy. Some journalists from Rudolf TV, they came here for make an interview with me. Armanca wî ya sereke ya fêrbûna îngilîziyê ew e ku li ser nexweşiya xwe lêkolînên cîhanî bike û xwe bigîne bijîşk û kompanyên dermanan. Actually, for not going to school, it was all about my disease because this is very hard. Neçûna min bû dibistanê tenê ji ber nexweşiya min bû. Ji ber ku ev yek zehmet û gelek hestiyar bû. Pistê min gelek hestiyar e. Bi têkiliyeke biçûk duwerim ew duweriş e. Başê dibe birî. Dema ku ez li rêyên fêrbûna îngilîzî digeriyam, min bi çend hejmarên Instagramê, çend sepan û kanalên YouTubeê dest pê kir. Tenê bi guhdarkirin û teknîkên dubarekirinê ez fêrî ziman îngilîzî bûm. Piştre min gelek kes naskirin û wê yekê ji alîkariya min kir. Repeating and shadowing tactics, I learned English. And then I met with many people after I learned English, and it helped me. Hadi zahmete. شو زعمته حز زعمته امجي طب 6 صار ها 6 صار حمم حسرت النار هوالاي Di pişt berxwedan û serkeftina Mihemed te kedeke mezin a malbata wî heye. Dê û bavê wî 30 salin heroş bi sebir pansumana Mihemed dikin û mil didin têkoşîna kurê xwe. Ez û birayê xwe baş naxeyim. Aynı zamanda me dotmama xwe girtina. Derê doktor duê aqraba ewliliğî. Aynı zamanda birayê min ji war hesizî bû. Di sê hew zarokê wî jî ew ji war bihesewî rehmet kira. Çel sal berê lewkê min jî Mihemed mestir bû. Ew ji war hesiz bû rehmet kir. Em jî Sağla Bakaniyê yardımê dixwazin. دوم بيا نديا واكينايا هاجيوي تشيكيوي باتشيوي قب خونو كيم بيفو ما قب دستات شوشتان آكا و ماكينه دركتنا دام داوي ماكينه تشيكيوي Biraz qaydum yeki dünya begeri ama hem nexweşim ne xwe bidîtina hem bu anga muhabbet bikira hem derê xwe bikira. Bi spor dibêjin di şertên îro da tedaviyeke tek ez avê nexweşiyê nîne û bijîşk tenê ji bo konfora jiyana nexweşa hewl didin. Li Amerîkayê nava va 10 sala nexweşî ji bo vî nexweşî tedaviyê nû derketin olê ilaca çêdikin ev ilaç weka dam neçêdikin yani nava sê-4 meha da nêzîkî ji sedî 6 heftî ev kul yavaş yavaş derbas dibin. Li gorî zanyariyan li giştî Tirkiye zêdetirî 2000 li Amedê jî derdora du süd nexweşin ji vê nexweşî hene ku her yek ji wan weke Mihemed çîrokeke berxwedanê dinivîsînin. Xeyala min em mezin ji nexweşî pabûne rahet bûne û serdiyê dinê gere. Abdülselam Akinci Rudaw Çêrmûk Amed